Kevana Zêrîn a Kantona Efrîn û Şehbaş bo xwedîderketina li çanda Kurdî dewreyeke perwerdeyê ya têkildarî govenda herêma Mêrdînê vekir. Li hember binpêkirinên dewleta Tirk a dagirker li Bakurê Kurdistan li dijî çanda Kurdî bi armanca tunekirina folklora Kurdî, Tevgera Kevana Zêrîn ya Kantona Efrîn Şehba dewreyeke perwerdeyê ji bo govend û dîlana Kurdî ya têkildarî govenda Mêrdînê vekir. Perwerde dê ji bo heyama 15 rojan berdewam bike û beşdar li ser cûreyên dîlana Kurdiyê yên herêma Mêrdînê werin perwerdekirin. Ev perwerdeya me jî xweser e, ji deh roja heta 15 roja nebêlî ye. Di hundirê vê perwerdeyê de em herêma dibin, em govende dibin. Her herêmekê govende wê em dibin, em tiştê li ser wê nas dikin. Niha jî me herêma Mêrdînê birê, di hundirê herêma Mêrdînê jî me gelek govend birine. Cem me Heranî heye, Bablekan heye, Şengalî heye û her wekî din. Û li hemberî wê jî li kêleka wê jî em semînera li ser herêma dibin. Ev semîner ji aliyê mamoste ve tê dayîn. Yanî her herêmeke me bir em semîner ji ser wê herêmê jî dibin. Yanî ev me xwest em tevlî vê perwerdeyê bibin ji ber ku wê ku ku ew ê bûyera ku li Bakur çêbûyê me xwest ev perwerdeyê me bibe mînakek bibe berdekek li hemberî dijmin re jî.